Dema xweş be bînerên hêjê îro 28 çile 2021 ji rojan roja pêşemê ye bûyer û geşedanên herî sereke û balkêş yên li seranserî cîhanê rû dan em ê hewl bidin di 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Rêveberiya Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê piraniya biryarên di serdema Donald Trump de di ber çavan re derbas dikin û beşeke ji van biryaran jê radiwestînin. Rêveberiya Joe Biden biryara firotina balefirên F-35 û çekên ji bo Îmarat û Erebîstana Siûdî heta demeke nediyar rawestandiye. Rêveberiya Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden biryara firotina bi milyonan dolar çek di dema Serokê berê Donald Trump de ji bo Îmarat û Erebîstana Siûdî rawestand. Koşka Spî têkildarî biryara ji bo van welatên Kendavê bi nêzbûna rêveberiya Trump a ji welatên Sunî yên Ereb bi eyarkirina nû bi nav kir. Di biryara hatî rawestandin de firotina çekan a ji bo Îmaratê ku bi bihayê 23 milyar dolar û firotina cebilxaneyan ji bo Erebîstana Siûdî heye. Di nava van daxwazên Îmaratê de balefirên F-35 xaleke sereke bû. Koşka Spî rawestandina biryarê bi hatina rêveberiya nû û lêkolînkirina wê li ser mijarê ve girêda. Yek ji şertên Amerîka yên firotina çekan ji bo welatên Ereb girêdana peymana bi Îsraîlê re bû. Piştî Îmaratê danûstandinên bi Îsraîlê re asan kir, Serokê berê yê Amerîkayê Donald Trump biryara firotina çekan erê kiribû. Belê her bi hatina rêveberiya nû ya Dewletên Yekbûyên Amerîkaya li ser kar e di polîtîkayên welat de guhertinên berbiçav êdî xuya dike. Wezîrê Karê Dervê yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Tony Antony Blinken teqezî a piştevaniya welatiya xwe bi Îsraîlê re kir lê di heman demê de peymana vegera li peymana nukleerî ya bi Îranê re jî da ne tenê ev Washingtonê Hûsiyên Yemenê xistî lîsteya terorê biryarê careke din di ber çavan re derbas dike û dibêje wê lêkolîn bikin. Blinken êrişên Erebîstana Siûdî yên li dijî Hûsiyan weke sedema kûrbûna krîza li welat bi nav kir. Her wiha ya diyar Siûdî û Îsraîl ji polîtîka nû ya Dewletên Yekbûyên Amerîka ya nû nerazî ne. Amerîka bi hatina rêveberiya Joe Biden ya li ser kar e, plansazî û stratejiya welat tê eşkerekirin. Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê Antony Blinken li ser mijarên rojevê yên rojane bi daxuyaniyeke çapameniyê bersiva pirsên rojnamevanan da. Antony Blinken li ser pirsa rojnamevanekê ya têkildarî biryara rêveberiya Amerîkayê yê ber di erêkirina firotina çekan ji bo Îmarat û Siûdiyê de wiha got, Em piştevaniya danûstandinên navbera Îsraîl û Îmaratê dikin. Di vê pêvajoya hatiye destpêkirin de ger pêwîst bike em ê alîkariyê bikin. Blinken bi vê yekê re careke din piştevaniya xwe ya ji bo Îsraîlê teqez kir û wiha lê zêde kir, Niha ji bo firotina çekan ji bo derve tê lêkolînkirin. Rêveberiya welat dema tê li ser erk, polîtîka û biryarên beriya xwe radiwestîne û li ser dahatûya wê lêkolînê dike. Niha tişta ku tê kirin ev e. Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê diyar kir ku di biryara rêveberiya berê ya welat de yek ji mijarên ku wê lêkolîn li ser bikin jî wê xistina Hûsiyan a nava lîsteya terorê be. Blinken di nava axaftinên xwe de êrîşên Koalîsyona Erebî ya bi serkêşiya Erebistana Siûdî ku li dijî Hûsiyan pêk tê jî weke yek ji sedemên herî sereke yê krîza li welat bi nav kir. Di daxuyaniya çapemeniyê ya Blinken de yek ji mijarên herî sereke ku dihate mereqkirin vegera Amerîka li ser peymana nuklerî bû. Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê li ser vê yekê jî ev tişt anî ziman, Ger ku Îran şert û mercên bîngehîn yê peymanê pêk bîne, Ew ê li bernameya peymana nuklerî vegerin. Beriya niha Serokê Amerîkayê Joe Biden jî anîbû ziman ku eger Îran li gorî mercên peymanê yên sala 2015 de tevbigere wê li peymanê vegerin. Rêkeftin û peymana di navbera Îran û endamên daîmî yên Komîteya Ewlekariyê ya Netewên Yekbûyî, Rûsya, Brîtanya, Çîn, Amerîka, Fransa û Elmanyayê di sala 2015 de hatibû îmzekirin. Ev peyman bi armanca rê li ber pêşxistina bernameya nuklerî ya Îranê bigire pêk hatibû. Amerîkayê di gulana 2018 de vekişîna xwe ji rêkeftina nuklerî ya Îranê bi fermî ragihand. Belê yek ji welatên herî zêde li bendawariya Rêveberiya Nû ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê bê guman Îran bû. Wezîrê Derve yê Îranê derbarê rakirina cezayan bersiv da Amerîkayê ku wê sûdê ji mîna şêwazê Donald Trump negirin. Wezîrê Derve yê Îranê Mihemed Cewad Zarîf bi daxuyaniyekê îşaret bi biryara Meclisa Ewlekariyê ya destekdayîna lihevkirina nukleerî kir û got, Amerîka lihevkirina nukleerî binpê kir, şandina xwarin û derman ji bo Îranê asteng kir û yê li gorî biryara 2231 an meşiya jî ceza kir. Lê tevî van astengiyan jî ji bo sererastkirina lihevkirinê em pabendî lihevkirinê bûn. Divê kî neha gava destpêkê bavêje binpêkirina Trump di domandina zextan de jî bînin bîra xwe. Şêwirmendê Serokê Îranê Hîsam Eleddîn Aşimê helwesta Rêveberiya Amerîkayê ya nû ya beriya Trump ku encam bi xwe re neaniye jî pesend kir. Belê Fransayê bang li Dewletên Yekbûyên Amerîkayê kir ku li Rojhilata Navîn bi taybet Sûriye û Iraqê şerê li dijî terorê bidomîne. Wezîrê Karên Derve yê Fransayê Jean Yves Le Drian bi rêya telefonê bi hempişeyê xwe yê Amerîkayê Antony Blinken re axivî û girîngî da domandina şerê li dijî çeteyên DAIŞ'ê li Iraq û Sûriyê. Jean Yves Le Drian diyar kir ku domandina xebatên hevbeş yên têkoşîna li dijî terorê li Rojhilata Navîn girîng e. Antony Blinken jî xwesteka welatê xwe ya domandina hevkariya bi Fransayê re di şerê li dijî terorê de diyar kir. Serokê berê ya Amerîkayê Donald Trump beriya ku Joe Biden dest bi kar bike jimara hêzên leşkerî yên Amerîkayê li Iraqê kêm kiribû û nêzî 2500 leşker hiştibûn. Franseyê ku bi hevpeymaneke navneteweyî ya bi serokatiya Washingtonê şerê terorê dike, ji xurtbûna hêzên DAIŞ'ê li Iraq û Sûriyeyê ditirse. Li Yemenê şerê navbera Hûsî û artêşa welat de dijwar dibe fermandarê parêzgeha Hudeyda ya Yemenê Îbrahîm Harid li Edenê hate kuştin. Serokkomarê Yemenê Abdurrabu Mansur Hadî bi riya ajansa fermî ya welat peyameke sersaxiyê ji bo Harid da û got, Harid di encama êrişeke terorî de hatiye kuştin. Hadî anî ziman ku ew ê kesên ev êrişa terorî pêk anîne werin cezakirin. Li gorî çapemeniya herêmî li ser cenazeyê Harid şopên êşkenceyê hebûn. Di vê navberê de artêşa Yemenê bi daxuyaniyeke nivîskî ragihand dema barhilgireke tejî cebilxane ji herêma Nuceybe ya başûrê Hudeyda ber bi herêma Hûsiyan ve dihate birin girtine. Di daxuyaniyê de hate gotin cebilxaneyên hatine desteserkirin jî ji bo artêşê hatine şandin. Daha her wiha li ser bûyerê jî heta niha hêzên Hûsî bi ti awayî daxuyaniyek nedane. Hikûmeta Serokê Rûsya Vladimir Putin bi bertekên ji ber girtina serokê muxalefetan Alexei Navalny re rûbirû maye. Tevî van bertekan Kremlînê got girtina muxalifan ya ji ber daxwaza berdana Navalny qanûnî ye. Berdevkê Kremlînê Dmitriy Peskov têkildarî girtina serokê muxalifan Alexei Navalny û binçavkirina xwepêşandanên 23 çile ku ji bo Navalny pêk hatî daxuyaniyek çapemeniyê da. Dmitriy Peskov diyar kir ku beriya xwepêşandanan wan fikarên xwe anîne ziman û wiha got, Beşeke ji muxalîfên di xwepêşandanan de hatine girtin di çarçoweya gavên qanûnî de pêk hatiye. Peskov da xuyakirin ku hêzên leşkerî karê xwe heta roja îro pêk anîne û ji bo binpêkirinên pêk hatî jî xebatan dikin. Di vê navberê de Peskov bang li şirketên tevna civakî kir ku rê li pêşiya bangên xwepêşandanên li ser malperên civakê têne kirin bigire. Piştî xwepêşandanan xwişka Navalny, parêzer û alîkarê wê jî ji aliyê polîsan ve hatibûn binçavkirin. Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê DMM'ê bîlançoya sala 2020 a binpêkirinên mafan li seranserî cîhanê eşkere kir. Li gorî bîlançoyê Tirkiye careke din bo welatê herî zêde mafê xwe îfadekirinê lê hatiye binpêkirin di serlêdanên ji bo dozê jî piştî Rûsye careke din Tirkiye di rêza duyemîn de tê. Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê diyar kir ku tevî rewşa pandemê wan di nava salê de gelek serlêdan hatine wan biryara wan jî erê kiriye. Dadgeha Mafê Mirovan bîlançoya sala 2020 a îro bi daxuyaniyekê li navenda xwe ya Strasbourgê bi rêya giştî re jî parve kir. Dadgehê da zanîn ku weke sala 2019 an 2020 jî herî zêde ji Rûsya, Tirkiye, Okranya, Romanya, Îtalya doz hatine ber destê wan. Hate ragandin ku heta niha nêzî 62,000 dozên ku li benda biryarê ne li ber destê wan in. Serokê Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê Robert Spano anî ziman ku 11,150 serlêdanên dozan ji Tirkiyeyê ji salên derbasbûyî gihiştine ber destê wan. Li Libnana ku krîza aborî û siyasî heyî xwepêşandanan careke din dest pê kiriye, her roja derbas dibe, xwepêşandan berfirehtir dibe, êriş û zextên polîsan jî li dijî xwepêşandêran vê carê tundtir dibin. Li bajarê Terablosê ji ber şerê navbera xwepêşandêr û hêzên ewlekariyê de 226 kes birîndar bûn, li kolanên bajar şewat rewşeke metirsîdar derxistiye holê. Şewat. Dengê guleyan. Qîrîna xwepêşandaran. Bajarê Terablus a Libnanê şev dirêj derbas bû. Li Libnana ku krîza aborî û siyasî heyî rewş metirsîdar dibe. 14 Çilê li welat di çarçoveya tevdîrên parastina ji vîrusa koronayê de biryara nederketina derve heta deh rojan hate dayîn. Piştî deh roj derbas bûn û biryar hate dirêjkirin, li welat xwepêşandan dest pê kir. Bi rojane li dijî biryara heyî xwepêşandan pêk tên. Êrîş û tundiya hêzên ewlekariyê rewşa heyî hîn zehmettir kir. Di encama pevçûnên bi saetan navbera hêzên ewlekarî û xwepêşandanan de 226 kes birîndar bûn. Tîmên tenduristiyê li ser hev birîndar pêşwazî dikirin. Kolanên bajar jî bi domana ji ber bombeyên gaza îsot û şewata maşîneyan tarîtir dibû. Dema maşîne dişewitîn, xwepêşandaran jî hêrsa xwe bi qîrînkirina dirûşmeyan nîşan dida. Li aliyekî din tê îdiakirin ku ji nava xwepêşandanan pênc bombeyên destan ber bi hêzên ewlekariyê ve hatine avêtin. Ji dehê tebaxa 2020 ve li welat hikûmeta nû nehatiye avakirin. Li welat ya xuya dike krîza heyî wê di demekê kin de çareser nebe. Li cîhanê sala 2020 bi metirsiya vîrusa koronayê derbas bû di destpêkirina sala 2020 re jî derzîkirina li dijî vîrusê ronahiya xelasbûnê careke nîşanî me hemûyan kir lê ya diyar welatên di aliyê aborî de pêşketê wê salê bi derzîkirina dijî vîrusê û yên hejar jî wê bi temaşekirina derzîkirina van welatan derbas bibe. Bernameya Xurekan ya Cîhanê ragihand ku jimara kesên ji ber vîrusê li Başûrê Afrîka mirine di nava mehekê de 50% zêde bûye. Bernameya Xurekiya Cîhanî di rapora xwe ya eşkere kirî de diyar kir ku di wexteke jimara pêketiyan gihiştî 1.7 milyonî jimara miriyan di nava mehekê de 50% zêde bûye û gihiştiye 46,000 kesî. Bernameyê diyar kir ku ji ber zehmetiyên vîrusê li welat dayî avakirin, rewşa li Başûrê Afrîka belavbûna vîrusê di asta herî jor de ye. Li welat 51 milyon niştecihên xwe heyî ji ber krîza ku vîrusê dayî avakirin metirsiya hejariyê di asta herî bilind de ye. Di raporê de îşaret bi pêvajoya belavbûna vîrusê ya li Komara Kongoya Demokrat hatiye kirin û hatiye gotin 20 milyon kes ji krîza birçîbûnê bandor bûye. Li Madagaskar jî ji sêyan duyê welat ji ber reva ji pêla birçîbûnê pêwîstiya wan bi alîkariyên lezgîn heye. Pisporên mafê mirovan yên Neteweyên Yekbûyî Îtalya weke berpirsê mirina zêdeyî 200 koçberî ya beriya heft salan li Deryaya Spî dît. Pisporan do bi daxuyaniyekê diyar kirin ku Îtalya di parastina zêdeyî 200 koçberî de bi ser neketiye û bûye sedema mirina wan. Komîsyonê ku ji 18 pisporan pêk dihat bang li dozgeriya Îtalya kir ku lêpirsîneke bêalî bidin destpêkirin û berpirsyaran jî ceza bikin. Dê cotmeha 2013an keştiya ku 400 kes di nav de bûn ji peravên Lîbya birê ket. Koçberên di keştiyê de piraniya wan ji welatiyên Sûrî bûn. Li gorî komîsyonê, Îtalya keştiya ku koçber di nav de bûn kiriye armanc û bi hawara koçberên ku di keştiyê bin av dibû de jî neçûye. Li cihê vê Îtalya hawara koçberan gihandiye Malta. Dema keştiya Malta ya dewriyê digihêje cihê bûyerê, keştiya koçberan bi carekê de bin av bûbû û di encamê de 60 jê zarok zêdeyî 200 kes miribûn. Parlamena Lîbî ragihand ku dadgeha bajarê Beydayê her du biryarên serokatiyê yên derbarê peymana xezîneya sinûrên deryayî û hevkariya ewlekariyê ya navbera Wîfaq û Tirkiyeyê de jî betal kiriye. Lihevkirina leşkerî hişt ku Tirkiye baregeh û hêzên leşkerî li Lîbyayê ava bike û her wiha parêzgehekê li gorî wê jî bi dest xistibû. Her wiha peymana deryayî ya li ser aramiya herêmî gef bû û metirsî li ser Misir, Yunanistan, Fransa û Qibrisê afirandibû. Ji ber van her du sedeman dadgehê biryara betalkirina wan da. Li aliyeke din namzetên Serokatiya Encûmena Serokatiya Lîbî Ebdulcewad El Ubeydî vekişîna xwe ji namzetiyê ragihand. El Ubeydî da xuyakirin ku sedemên vekişînê gelek in, yek ji wan tengbûna dema diyarkirî bo desthilatdariya qonaxa veguhêz ku hejdeyî mehê pêk hatiye. Her wiha desthilatdariya heyî ya di navbera herêmê de tenê nîv bi nîv û ti xizmetê bo Lîbyayê nake. Li Somaliyayê du teqîn çêbûn, du kes hatin kuştin û çar kes jî birîndar bûn. Li gorî ragihandina herêmî teqîna yekemîn li navçeya Hedîna a girêdayî paytextê rû da û tê de yek hate kuştin û yek jî hatiye birîndarkirin. Teqîna duyemîn û li gorî heman çavkaniyan li navçeya Dînsorê rû daye û li wir yek hatiye kuştin û sê kes jî birîndar bûn. Her du teqîn ji ber mayînên çandî yên çeteyên Hereketa El Şebab pêk hatine. Çarşemê jî deh leşkerên artêşa Somalî ji ber êrişên Hereketa El Şebab li başûrê welat hatibûn kuştin. Rêkxistina Efûya Navneteweyî hêzên ewlehiya Belarûsê bi îşkencekirin û girtina xwepêşandêran tawanbar kir. Rêkxistina Efûya Navneteweyî derbarê îşkenceyên li dijî xwepêşandêrên li Belarûsyayê ku ji bo hilbijartina serokatiyê ya nehê Tebaxê pêk hatî de raporek weşand. Rêkxistina Efûyê bi bîr xist ku di xwepêşandanan de ji ber zexta polîsan çar xwepêşandêr hatine kuştin. Di raporê de hatiye destnîşankirin ku polîsan mafê mirovan binpê kirine, ev yek jî sparte şahidiya hin girtinan û dîmenan. Li gorî raporê, hêzên ewlehiyê di xwepêşandanên ku şeş mehan dirêj kir de zext, êşkence, girtin, binçavkirin û birçîkirina li dijî xwepêşandêran hatiye kirin. Rêkxistina Efûya Navnetewî teqez kir ku li şûna dost lê hêzên ewlehiyê li xwepêşandaran hatiye vekirin, lewma banga destwerdanê li civaka navneteweyî kir. Hate ragihandin ku ji destpêka Tabaxê heta kanûna sala borî li Belarûsyayê 27,000 xwepêşandêr hatine girtin. Tevgera danûstandinên Talîban dewam dike piştî Îranê şandeyeke Talîbanê vê carê berê xwe da Moskova û li gel rêveberiya welat civiyan. Wezaretê di daxuyaniyekê nivîskî weşandî de da zanîn ku şandeya Talîbanê serdana Moskowayê kiriye. Di daxuyaniyê de hatiye gotin, Serokê Rûsyê Vladimir Putin bi nûnerê taybet yê Afxanistanê Zemîr Kabul re jî axiviye. Aliyê Rûsyê diyar kir ku ew bi peywendiyeke çêker yê avakirina hikûmeta bi bandor re ne. Wezaretê diyar kir ku şandeya Talîban ji wan re dane xuyakirin ku ew bi peywendiyên dîplomasiyên bi Afxanistanê tên lidarxistin re ne. 26 ê Çile, şandeya Talîbanê ya bi serkêşiya Serokê Navenda Siyasî ya Talîbanê Mola Abdulxanê Berader serdana Tehranê kiribû. Berader tevî Wezîrê Karê Derve bi nûnerên asta herî jor yên rêveberiya Îranê re civiyabû. Belê bînerên hêja bûyer û geşadanên sereke û herî balkêşên li seranserî cîhanê bi vî awayî bûn heta roja şemiyê bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad bextewar bin.